Rastî rojka xweş e weka zikrika weka îro berî 2014 cenabê Serok Waed Dayî lazima Şingarê bête herandin. Emr li pêşmerge kir cenabê wî di rêya Hirdan re hatin nahiya Şemalê hemî hate rizgarkirin û cenabê wî şexsî me re hat serê çiyayê Şingarê em bêjin minteqa Çêrmêra. Serperiştiyan şer kir heta Şingar jî hate herandin. Her tiştê cenabê Serok gotî û emir kirî heme hatiye tenfîzkirin. Bi sopasiya cenabê wî dikîn, hêvî dikîn emrê wî ji me re dirêj bê, sihet û qewetê wî xweş be. Kak Qasim, niha rewşa Şingalê ji aliyê emnî ve, ji aliyê jiyana xelkê ve çawa ye? Weke hûn li Şingalê dimînin. Rewşa emnî heta hedikê baş e lê pa sedî sed baş nabe heta biyanî tê de ne. Hêvîdar în bi zûtirîn wext îtifaqiya Bexdayê û Erbîl çêbibe, dahaka pêşmerge hatin 100% wê rewş çêbibe wê alim vegerê cihê xwe. Ema heta pêşmerge nên eş alimê re bi zehmet a vegerine Şingalê. Belê, te dît me îşare pindavekî DAIŞ, DAIŞa hovane bi ser devera me de girtî, em şim li devera Şingalê bi taybet birayê me yê Êzidî. Wî wextî em ji wê quweta ku Pêşmergê Partî Demokratîk Kurdistan me xwe gihande çiyayê Şingalê. Te îşareta pê rojê de ewî wextî em li çiyayê de muhasere bibûn, gelek xelkê bi hawlatî jî hemî li serê çiyayê muhasere bûn, bes em bi hîmeta cengawerê çiyayê Şingalê û Pêşmergê Partî Demokratîk Kurdistan em jî yek ji wa pêşmerge bûn serê çiya me hifaz bi vê ev aîlê mayîne destê me de kir. Wez'ê me hemî nahiyekî wez'ê me gelek bê serbe bû xaseten meselêt lojistîkî îqtîsadî. Hingî cenabê serokî me dengê xwe gihandê fi'len yanî we'dek da gotî bes xwe ragirin em ê anheya Xwedê di wextekî nêzîk de em dê li du mîhwera dê dest pê kin emeliyê dest pê kin operasyonê. Fi'len me tensîq li gelek hindek cenabê wî serpereştiya vê operasyonê kir li mîhwerê Mîhwerê Rebîe û Mîhwerê Herdan xoşbextane rast e me gelek şehîd û qurbanî dan bes ewa cenabê ew we'dê da xelkê Şingarê ew we'de bi cih îna ev minteqa şemalê em şên bêjin merhela yekê eve hemî hate rizgarkirin roja paşê cenabê serokî hate serê çiyayê li dev me em bêjinê minteqa Çilmêra li wê dirkê jî beyana serketinê Raportek li wê dirikê îhtîmale gele cara diyar bûye. Eve jî hemî ser hîmet û serdestê cenabê serokî ev minteqe ji DAIŞ'ê hate paqijkirin û xelkê me bi serfirazî rêk vebû em bêjine te em ji birçê qurtar kirin. Belê. Kak Aştî, Serkirdeyatiya Partî Demokratî Kurdistan di careke dê hilbijartî wek berpirsê Leqa 17 Partî Demokratî Kurdistan li Şingalê Kêfxweşiya xelkekê jî ew bû û her dîsan wekû cenabê te jî dê çawa bêtir kevê xizmeta vî xelkî li ser vê leqê. Belê ekîd te pirsyara ez hez te cemawerî kiriba. Ekîd yanî însanê xizmetkar bît em ne wek berpirs em xwe bi xizmetkar danî û xelkê de bere şingarê. Çiko di wextê sext û dijwar de jî ne ku mineteke bes em bi ruh û canê xwe me gelek cara wehde daye Êzîdxanê em çi ce destê Şingarê bernadayîn û bi anehiya Xwedê ser destê bi hîmeta cenabê serokî bi anehiya Xwedê evê di va kempa de evê hinde te'b û rezalet û zehmet birî wextekê nêzîk bi serferazî bi serbilindî careka dî em dê vegerine devera Şingarê ekîd em dê her xizmetkar bîn û em pêşmergê serok Barzanî ne her cenabê wî emrekî pê bidet anehiya Xwedê em dê di xizmeta xelkê devera Şingarê de bîn.